Hûn ser çava hatin, hûn bi xêr hatin. Ez Xelef Qasim ji Rembûsî me, muxtarê ê gundê Qeryet Qasim Eyûb im. Ê bi Xwedê me çandên teqrîben heyva 10 û heta niha çavê me li vî rizqî ye û hûn dibînin eva 3-4 sal in, salekê şewitî û didwan nehat û ev sal hat. Wê çiqek teqsîrî li ba hikûmeta me heye û li ba îstîlama saylo heye. Baş ev dexl Xwedê qebûl dike, vî dexlî bêjê zeîf em nastelimîn hûn dibînin. Yanî maşallah weke yê sala bêjê qor e, zeîf e. Ê babo Xwedê çêkiriye, nema çêkiriye. Mala Xwedê va hat. Pênc carna pênc heyva dibêjin ar nîne em bihêrin bîtaqa temwînî ya re. Ê baş e vî germî bistelimînin. Heke qor bê zeîf bê heçê jê çêbû xesim çêkin. Nqusatê wî jê derîn û bistelimînin. Em dibin saylo dibêje vegêre, î qor e, î zeîf e. Wî Xwedê ger heta tu bêjî bes tehdel me dibe. Em ê ji vir lava girin û mê bin tenayê bi Xwedê nize bi çi dibin. Em ne miqawile pê re nekiriye. Em dibin saylo derbas dibe dibêje la î zeîf e. Ya be zeîf e. Bes bêjin mala Xwedê ava hat. Bistelimînin ê zeîf ji pêz re, ji tiştê dî re û cih nastelimînin. Cihê me me vala kir û me hemû bin mişeme danî me got da çevir nebe. Mala Xwedê ava nû baran û peleço. Rebbil Alemîn ji bin vez bakim ji kêm ve pê 6 ten heme Efrînîn û xerab û wisa me terkê de em hatine tu bêjî gênim. Em jî hatin ber vê rê şara ama ji ber şewatê ji ber agrekî me got çin berî vî biçin û dem bê. Xwedê me hîvî sayiqa hemûkî heye û rê û bara û tehbarê şara re çû me hîvî jê heye min te bibin cigarê dixwe. Sayiqê derasa ê terektera ê ebriya guhê wan cigarê wan bê ev jî mûneteke mûnetel eyal e. Yani niha her blokî ji van ez bêjme te 30-40 mal çavê wanî lê herkê 10-15 teneka tixarek nagihînê tê. Me hîviya guhê wan jî li agirê wan bê. Lê Xwedê tîreka min e û du tîrî yeka zendîna ye û yeka qîraniya ye. Û min li Aqarê Tilezêr çandibû, min li Gurqubat çandibû, Rembûsî min çandibû. Tecewil ji mêj dest mizaran. Xwedê çavê me li vê em zêde kêfxweşî derbas dibe. Tu dibînî ez niha nefsa ez mizaram ez nefsa sayiqa me bi şêv û rojê jî bar re me. Tu zanibî ez bar nakim 5 tayma va sayiqê min e bê min çin saet 1 12 sibehî saet 5 مجرد ez dîmî bar re me. Gêwlê me zira'a de. Û elhamdulillah dewlet jî fermi saedekê nake mala Xwedê ava. Dê demekê nake miqesire ji vir heta Bexdaya miqesire. Baş e îro sala şewitî Xwedê wekîle 2300 dolimî min şewitî heta nihanekê heta nihanekê negona elhamdulillah selametiya we. Na teqsîre û bi Xwedê em tof te navî bi 700 bi 600 me par hemû kiriye tu vî dexlê me çandî. Malê Xwedê 3500 dolim min çandine û hîviya Xwedê. Hinek Xwedê hinek tov jê nayê. Hinek jê tov û biraya hinek elhamdulillah çi hat mala Xwedê ava. Em pê radîne. Xwedê me çandin û Xwedê me gaz bermîlit kirî berî 140 hezarî. Û li pişt re birine 200 hezarî û birine zêdeyî 200 Elhamdulillah dîm xezîna me haya gazê nikarim ji xelas. Wextê bi şer lazim ihtiyatê wî hebe şixulkar. Xwedê gazê dane me bes berî dirûna nû a çandinê dan. Walla niha dirûna a dirûna jî hatiye qence bi rastî qenc bû zû. Gotina me talê hûn ser çava hatin û gelekî bi xêr hatin em ji we memnûn û we kelifan û hatine ba me peyva me jî biwesilînin ciyatê alî. Zanibin misaadeka felah û mizara nake dewleta me ewel nuqta teqsîrî li ba wan e misaadekê nakin. Û hûn ser çava hatin û gelekî ji we memnûn in. Em tu dibînî simbilê wîna em ê niha diyarî we feridînin û bar bikî gela min dibine saylo dibêjinî zeîf e. Bêje wextê xelkê avî anî ê baş ê avî qelewa ev li berî zeîf xwe hatiye yekser. Me hîvî ji wan hebe nevêk re sewqan ban. Usbuekî avî ba usbuekî dêmba danekî qelew xwe ya kirba. Dibêje xarcî lê binêre vî çilo ne. Yani ev dexlişê re kêrnayê bes kefîlê şe'bek ev methena hêran yek nabêje arêwanî neqse jî.